Netewên yêkgirtî, Hejmara zêde ya darvekirinan li Îranê şok e. Pisporên netewên yêkgirtî roja duşemê, 22 septembrê ragihandin, ku di kemtirî neh mehên sala 2025 de li Îranê zêdetirî 1000 kes hatîne darvekirin. Ev hejmar, wan got, zêdebûnek girîng û binpekirinek mezîn a mafên mirovanên navneteveyî temsîl dike. Rapora van pisporan tekez dike ku rêjeya mezîn a darvekirinan li Îranê şok e û binpekirinek eşkere ya mafê cîhanê pek tîne. 5 pisporên enway beşdarî amadekirine rapore bûn. May Sato, raportora taybet a li ser rewşa mafên mirovan li Komara Islamiya Îranê. Maurice Tidball Baines, raportora taybet a li ser darvekirinin bidadverî Kurtan Keyfî. Nicola Levra, raportora taybet a li ser mijarên kimneteveyan. Richard Bennett, raportora taybet a li ser rewşa mafên mirovan li Afganistanê. û Alice Jill Edwards, raportora taybet a li ser işkence û muameleyên dînên hovane. Nemirovane an yî hekaretgar. Raport dibêje ku binavînî zêdetirî neh darvekirinin rojane di hefteyên dawî de. Vîsa xuya dike ku Îran darvekirinan li ser pîvanek pîşesaziyê pek tîne, ku çişibihandineke pîvanên parastîna mafên mirovan têde nîne.